jiyanê, dilîzin em jiyanê, dilîzin em jiyanê, dilîzin em jiyanê. Hela, ka li min binêre. Hela, ka carek li min binêre le. Were pîrê. Hela, tu ji bo çi ji min xeydî? Wê bibêje ez bizanibim. Ez herim derî vekim. Na, na, tu rûnê. Pîrê li eywanê ye, wê veke. Ma pîrê nabihîse? Ew kalo jî li vir e. Dev jê derî berde. Tu ji bo çi ji min xeydî? Wê bibêje wê. Ez çima derim? Ma ne guneh in, derî vedikin. Dela, xwişka min, ê de bêje, ez ê herim dersa ziman. Ez ê dereng bibînim mamosteyê min rûke re bêje û ez nikarim ji nav devê wê derkevim. Te çima morîkên min birûnanî? Morîkên çi? Morîkên ku ew ên kalê min ji min ranibûn, kesk, sor û zer. Wî, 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 tu ji bo wan ji min xeydî. Min jî got hela bê ji bo çi ye. Kalê min ew ji min ranîbû, te çû dan keçikên din. Dela! Li derve top bavêje kes nabihîze. Roj baş Xalê Evdilkerîm, min rojnameya we hanî. Roj baş dayê min. Kalo çima delalê venekir? Ez çi zanim, çû hundir. Ka were hundir, hinekî beyana xwe vede. Hevalê Bargiran, pisqelêta te bi te re ye. Belê, bi min re ye. Spas Xalê Evdilkerîm, ez gerek rojnameya xwe bela kim. Ez ê tûrekî bavêjim. Na, ez nadim. Cara dinê te û Bedo te gera pisqelêta min teqand we çê nekir. Ji riyê we rojname tev di destê min de ma. Xalê Evdilkerîm, ji bo Xwedê tiştek bêje ji vana re. Ez çi çax têm vê taxê tiştek tînin ser serê pisqilêta min. Cara dinê jî zincîra pisqilêta min qetandin. Kenda ti. Hevalê Bargiran, ez ji qursê dereng dibînim. Ji xwe qursa min jî li ser rêya te ye. Tu min jî nabî bixwe re. Na, ez nabim. Barê min giran e. Hey tu di gola gamêşa de bixerixî xaso û îtfayê jî negihîje ser te. Kalo bi Xwedê hat. Ya Rebî, derî li rûyê min girt vî qeşmerî. Tamam, ez ji te re dibêjim were van alavan bi. Telefon li rûyê min girta. Qeşmerî qeşmer. Rûken, Orhan û Meral çima xwe zû çûne? Başê jî nexwarine. Li pirtûkxaneyê karê Meral hebû û Orhan jî pê re çû. Dayê, binê ev xalê min e. Delal, xaltiya kevêk çêbike bila Apê Qasim jî bi destê wê girtibe, temam? Temam. Rûken. Ê ma ne wisa ye. Xaltiya xanê, ma qey hûn jî êdî deriyê xwe digirin? Ha, te qala wê kir ew jî bihîst û hat. Dê îja navê xwe skar de pê re eleqeder bibe. Dayê tu dibê qey sîrê wê heye wala. Dayê, binê min çi kir? Destê xaltiya kewê de qapçînoyek heye. Hûn jî bidin destê wê bila bisekine. Îca piştî ku ev dikana kêleka xwe jî min kirê kir, ew dikan jî dibe ya min. Tu wê demê bibîne bê ez çi dikim. Ha tu çi bikî? Pir pir tu her duya bikî yek. Erê rast e, ez ê her duka bikim yek, lê çawa? Çawa? Ha, ez ê derîkî di kêlekê de vekim û pêşiya wê hemî bêxime cammekan, ez di cammekanê de derî çênakim. Ma derî tune be, em ê çawa bikevin hundir? Ma ev ne derî ye, an derî kera te nakê. Tema tema deriyek bes e. Ji xwe vê derê bibe kafe kes nayê vê derê. Eynen wisa ye. Yê ku perê wan tune bin, piyê wan bi kafeya min nakeve, ne weke lotikxaneya hin kesan e. Tu peyvên xwe li guhê kê dixî efendî? Birîna kî hebe bila lê bipêçê, ma min ji te re gotiye. Bila bipêçe, bila bipêçe, lê ji destê kê? Kê bi dek û dola benda û birîn vekiriye gelo? Kê bi maskeya dostaniya û birîn vekiriye? Bila ew jî bifikire Beşîr Efendî. Keçê deriyê çi tu çi dibêjî? Ê wexta ku ez hatim yekî derî girt. Ew kendal bû derî girt. Tew li rûyê min girt. Tu bi xêr hatî kewê. Nav xêrê de be. Lê tu xêr nemaye. Keçê devê xwe li xêrê vegirine lê ew çi ye îca? Hela rûnê rûnê li piya nemîne. Dilşa, Cappuccino heye keçê? Xêr e tu disa ji ber çi qeherî? Tu ji ku dizanî ez qeherî me? Ê te got dema ez hêrs bim cappuccino vexwim sakîn dibim. Erê wele rast dibêjî. Keçê ev çi adet e îcarê? Qedehekî şîrê xam ê pezê koçera vexwe wele tiştekî te namîne. Ma daye em şîrê pezê koçer ji ku peyda bikin niha? Lê, lê ku em li gund bane, wele wê şîr jî hebane, wele wê toyê ser nan jî hebane, wele wê qelî jî hebane. Xaltiya xanê, tu dizanî çi kiriye zik qelişiye Qasim? Keçê eyb e apê te Evdilkerîm li vir e lê. Dîsa çi kiriye keçê? Wele hema çi kiriye em li gund bana tiştê wisa nedikir. Wî, hima me hê negotiye ku çi kiriye, tu dibêjî li gund bana wisa nedikir. Wele hema wisa tiştî zî nedikir. Perê ku ji bo Orhan min danîbû ser masê nedibir tu dibêjî. Wele nedibir. Ma Orhanê wê li gund pere çi bike he? Wele gund hewce nake pere. Erê pere nedibir. Lê tu bawer bike wî gayê me bibira bifirota. Ji ber ku heta ku tiştek nefiroşe debar nake gamêşo. Tu rast dibêjî keça min. Bavo. Erê keça min. Ev pergal yanî sîstem kesayetiyên wisa diafirîne. Ev pergala kapîtalîst li ser dan û stendinê dijî. Jiyana bajarvaniyê jî ne wisa ye. Ku em li gund mala tiştê wisa çênebû ma çîka. Çîk? Kîjan çîk? Hera tu Fatîye kevî. Nav xêrê de bi keçan. Keçê tiştê ku apê te dibêje lê qapût qapût. Ê li gund qapûtê Qasim hebû. Weyla ji bo wê Qasim wisa bêar e. Li gund zî xwediyê qapût e, li bajêr zî xwediyê qapût e. Wellehî rê derketiye, di serî de xerab e. Çi xerabî ye? Qapût Qasim xera kiriye. Çi? Ez herim malê wê qapûtê naşewtînim qey. Ji hev belawela bikim agir berdimê. Qapût çawa mirova xira dike? Apê Evdilkerîm got. Ne qapût, kapîtalîzm, kapîtalîzm. Kapûtalîzm? Ev çi ye? Xwarin e vexwarin e tiştek çawa ye? Ka ez çawa ji te re dibêjim. Lê rast e, hema çi dikeve berê dixwe û ji navê hiltîne. Li gund ew jî tune bû. Yanî mîna cinawir e. Cinawirekî dîn û îmana wî pere ye. Ê bi Xwedê ev Qasim e. Dîn û îmana wî pere ye. Vê sibê perê Orhan jî bir nexwar. Xwedê em gund bana tiştekî wisa nedibûn. Yaw anha birê min. Bi serê we ketî ez çi digirim yaw? Yaw birê min tevî bistîne tu poşman nabî. Evê bikire ev daha çêtir e ha. Em nagirim. Em nagirim. Ya ta de deqek deqek bisekine bisekine ez wext têm. Ha binêr. Aha. Aha işte binêr. Ev şampuan heye lê ev şampuan. Ev şampuan şampuanekî herî hêja ye. Binêr porê te weşiyaye. Vê şampuanê bi kar bîne bila porê te neweşe. Te vê ser xwe diçoyî? Tabî ev 20 sal ez vê şampuanê bi kar tînim. Lê weş xwe xuya ye. Ka bisekine bisekine bisekine. Heşte ra. Ka li porê min binêre û li porê wî. Gerçî porê wî jî tune ye, li serê wî binêre. Porê kê pir e? Ê te? Ya sabûna hêşîn. Qet ji vê sabûnê şaş nemîne. Wa. Ê bide ser bide. Tu birê min î. An jî li berde berde. E poşman û en nastînim. Ya birê min ka bisekine bisekine lo. Berdin berdin berdin. Ticareta ku hûn bikin. Berdin. Derkevin hadi derkevin. Derkevin. Ya birê min ez ez şampona 20 milyonî dime mêrkî tu hatî sabûna 1 milyonî dî Kanî kanî pere kanî Qasim mala xwe li ser danî. Ney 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 ney. Kanî çay kanî. Ya qurbana çavê hewe min ji bo hewe bi taybetî ça qaçax min dem kiriye bila dema xwe bigire ez ê ji we re bînim. Wey. Ez encax dikarim bibêjim li ser xêrê be. Lê. Ya wallah bibûya wê pir baş bibaya lê. Ya qismet qismet ma em çi bibêjin? Ya ka tu dixwazî serê xwe navêje careke din jî bifikire. Ya Beşîr ez êdî li nava Sûran tiştekî nakirim. Bajar derbasî aliyê din dibe. Ya dilê min ji te re dixwazî ha. Heke ku emlakçî Nezîr pê bihesinîne wê were li ser rûnî ji ber ku erzan e. Ya bila rûnê ji bo ev derbe Ji xwe karê wî ye jî. Ez êdî emlak memleqan eleqeder nabim. Yaw ez naxwazim bibime kirêciyê wî. Tê bikire ez ê bibime kirêciyê te û tu qayîl bî kirê ji min nestîne em bibin şirîkê hev. Çi çi çi? Nabe nabe wisa. Ez êdî bi tu kesî re şirîkantî mirîkantî nakim. Min tobe. Beşir ma ev çay dem negirt bavê min. Qurbana çavê hewa hinekî dî sebir bikin bila hinekî dî baştir dem bigire ez ê ji we re bînim ha. Tê çi vexwe Qasim? Çay. Gelê ombazê delal, şima xêr ameyî, çima di min ser ameyî. Eyro keyê dengbêjan de dîwana dengbêj ma esta. Îro ez Mehmedê Nenyasî, Keremê Şemo, Mehmedê Dêrikê, Tehsînê Pasûrê, Şemsedînê Gimgimê, Cemalê Nenyasî, Elîcanê Pasûrê, Hesenê Şibê. Şima zê xeyr ameyî, çima dim ser ameyî. Ha li gerden li gerden bixana li gerden li gerden Ha li gerden li gerden bi zêra li alçen li alçen Ha li gerden li gerden bixana li gerden li gerden Ha li gerden li gerden zêra li alçen li alçen Em çendin zerî bi çendin xana li gerden li gerden Em çendin zerî bi çendin zêra li alçen li alçen Em çendin zerî bi çendin xana li gerden li gerden Em çendin zerî bi çendin zêra li alçen li alçen Em yekin zerî bi yekin xana li gerden li gerden Em yekin zerî bi yekin zêra li alçen li alçen Em yekin zerî bi yekin xana li gerden li gerden Em yekin zerî bi yekin zêra li alçen li alçen Baxçe û bustan bikenekin xana li gerden li gerden Baxçe û bustan bikenekin zêra li alçen li alçen Dilber, hela kursiyekî bîne keçê. Tamam tamam ez tîrim xalka xangö. Xwişkê tu ser çawa hatî? Xwedê ji te razî be. Binêre diya min. Hêk ser hêkê gundê me tune ne û mirîşk li ser mirîşkê mal Evdor tune ne. Erê welleh. Xaltikê tu ji min çi dixwazî? Tu dikirî nakirî? Haha wellahî ev ji di zerik derket xalka xangöl. Mala wî jî deyne cem êdin. Bi Xwedê hêkên mala Evdo wek hesin saxlem in. Erê welleh. Erê wellahî rast e. Wexta me gund hêka me dilîst helê, me hêka aha hilda aha li hev dixist. Min saya serê hêkê mala Evdo helê, min rojê 40 ev hêk qezenc dikirin. Ê derew çî? Te li ku hêk qezenc dikir he? Te di kolka me de hêkekî nedihîştin. Ya deh ji van re berdin. Hûn dikirin nakirin. Karê min heye ez ê biçim. Ê hebayê ka bi çi ye? Heba min 200 ye. Kuro hebayê ka bi çi ye? Milyonek. Milyonek? Hey milyon cî. Milyonek. Wê, te çima yeka min şikand? Keçê ka te got dehê zert dike, ka zert dike kî ye? Ev xaltka xaltik te çi kir? Ez çi zanim hêk çiqasî ne? Kuro min got hela bise serê te saxlem e an hêk bi Xwedê te qezenc kir serê te saxlem e. Welle di vê herêmê de hêk ser hêkê min re tune ne. Bi Xwedê hêkê mala Evdo zertikê wan tu bibî zêrcî tê ew ê zêr hûr bike. Ew welle. Dev zêrfiroş berde. Heqê vê hêka tê bidî an ew qafrûtî bidê. Wala bira qafrût bide çima ez didim. Piştî ku me her du kirine yek, banja wan jî dibe yek. Zanî ku du derî bin weke du dikana hesab dikin. Baş baş me eleqeder nake ew para te ye. Tamam em ê kursî û balgehên çerm û masên cam jî em ê bînin. Na ên çi? Ma tu meclîsê restore dikî mal mîrat îca palgehên çerm. Ha, dema ku bibe kafe, tu wê demê bala xwe bide çûn û hatinê. Wellahî tu xweliyê bavêjê ji mişteriya li erdê nakevê. Şş! Ev çûyîn û hatin ne wekî ya çayxaneyê beleheq e, ne wisa? Na canim! Wellahî yê ku tê kafeyê teqez di berîka wan de pere hene. Ji ber ku deqene li hemberî dostik û hevalên xwe mehcûb nebin diçin pera deyn dikin û tênin. Bê pere kes nayê kafê. Ê wê demê gere ji bo civana em bêtir cî veqetînin. Ya tu zanî ez tiştekî ji te re ez bêjim, ew ciwanên navsere hene ya, qurûşek pere di berîka wan de nîne, tên deh saeta rûdinin, aha, şûşek çay vedixwin û dirabin diçin. Bila rûnên, ma wek kursiyê me jî hene. Em ê kursiyê bidin kesên wisa ku nikarin bila zêde rûnên. Ê wellehî dîsa rûdinin lo. Yaw tişt nabe, wê demê tu jî mecbûr î tişkî. Deyne ber wan birê min. Bi Xwedê dîsa rûdinin. Dilşa Dilşa, hele binêr. Tew jinik bi zilam kayil nebû. Gewê. Rewşa tendirustiya girtiyên nexweş pir xeter e. Çima? Ê çima? Hem nexweş in hem jî rewşa ku tê de dijîn ne baş e. Êdî wan derman jî nakin. Wa. Hey çavê te kor bibe. Ma tu ji vî zilamê çêtir bibînî. Ereba wî heye, mala wî heye, karê wî heye. Ji bo Xwedê kewê dev ji van bernameyê beredayî berde lê tu jî hêdî hêdî dişibî wan a. Çi? Keçê heta ku tu van bernameyê beredayî temaşe dikî rojname bixwîne, pirtûkan bixwîne bila haya te ji dinyayê hebe kewê. Aman! Ez ê bixwînim çi dibe, nexwînim çi dibe, çi ferq heye? Ferq heye kewê, ferq heye. Qet nebe tu yê dev ji van nifiran berdî. Dilşa, tu miraq neke. Ez her tişt zanim û her tişt ferq dikim. Erê erê. Bi Xwedê mî û bizinê gundê me li tu deverekî tune ye. Tamam Xwedê wan ser serê te kêm neke ha. Ew şamiyê me, mirîşkên me, qazên me erê welleh. Xaltîkê, ya bêle ez biçim ya jî van hêka bikir ez heya serê sibê li te guhdarî bikim. Keçê ez çima hêka dikirim he? Hêkê te bi kêrî tu tiştekî nayê. Tamam Zahir tamam. Va cabar dipişînim pêşiya we. Erê erê. Tu bi xêr hatî keça min. Xwedê ji te razî bê. Ka xaltîka Eyşê çima nehat? Ew nexweş bû min şande. Derbasî be. Xwedê ji te razî bê. Ê hêk ji te re ne lazim e. Na wela va hêkê me zêde ne ji xwe. Ê madem hûn nakirin çima ev serê çend saet e û min disekinandin? Keçê ma em hêkê tê genî em ê bikin stiyê xwe. Cebar. Cebar. Kerem ke kek şim. Ka were were here xêra xwe here otogarê ro. Çima xêr? Zahar jina xwe hatine. Zahar Hecî Miştaq? Erê erê. Xêr hatine çi? Xêr e ji bo rêxwestina xwezgînî hatine. Tu dizanî alavê wan jî zêde ne nikarin bînin. Çi? Xwezgînî? Erê di nêz de dawet heye. Tamam bedo were were mevra hadi. De dereng nemînin hadi. Na gihîştine otogarê. Tamam were şu şu. Gelê ovaza ena ray zî ez yew kelama zazakî ez şima re vajim. Diyarbek tê xeleqna Şerê dewê helesna Mazê şêrê ser koyo Hadêre wadêre birayîno De pirodê de pirodê bimrayîno Hadêre û hadêre bimrayîno Diyarbek tê yew layo Mazê şêrê ser koyo Diyarbek tê yew layo Mazê şêrê ser koyo Kalo, diyam dê mêvan hatine hûnê kengê werin? Keça min bila kilam biqedemê De pirodê de pirodê bimrayîno Hadêre û hadêre birayno. Şêx Mustafa dê dereng e bilezîne lo. Ma de em ji ku dereng dimînin ji xwe em terin malê. Ku roj mêvana re eybe kes li malê tune ye ha. Ma diya min ne li mala qey pîrê. Ih îcar diya te. Xwedê zanê niha diya te li ku ye. Xwedê zanê niha li kîja çalakiyê ye. Li mala dayê li mala ma ku de diçe. Ma xalê min jî ne li mal e. Ih îcar xalê te. Kendal ji bo Xwedê tu bar dikî ku xalê te du deqa li cem mîvanan rûnî? Erê wele tu jî rast dibêjî. Ha Kendal, min qala xalê te kir tu hatî bîra min. Çi eleqa ye ha? Ka dev ji eleqê berde. Kendal, bi derekê de naçî temam? Xwe xwe bi tenê nehêle, êvarî bi hev re werin temam? Temam baba temam. Ha Dilber. Ha baba. Dema hûn hatin malê çend kîlo fêkî bi xwe re bînin tamam? Tamam. Min ji Kendal re got lê hişê wî ne li serê wî ye, hişê wî li ser tiştên din e. Bo tu jî ku dizanî bi hişê min. Ma tu hişê min dibînî? Hişê te ne serê te ye, ser serê te ye, berxê min. Ay da îja bûn di duh. Dihadê ya, dihadê Şêx Mizdereng e, dihadê bilezîne lo. Tamam, tamam. Ciyekî de neçin ha. Tamam baba. Beşîr, gere di serî de vê çaya xwe tu biguherînî. Tema wê qet ne xweş e. Ji te eşk û derxist. Bab Xwedê ça min a herî bi qalîte ye. Meriv dibe qey tu ya Tirk jî li nav dixî. Na bi Xwedê li nav naxim. Hurî sade qaçax e. Ha Beşîr, gere em tablo mabloyên xweşik jî bînin ha. Çend heb tabloyên Pîcasso jî bîne. Wey, Pîçqaso tabloya çênake kî diziyê dike. Ha, yan tu dibêjî em ji cem wî bênin ne? Yaw ne Qaso, Pîqaso. Pîqaso ressam e. Merheba. Wey merheba, tu bi xêr hatî Cebar. Cebar merheba. Merheba. Cebar, ez û Beşîr şirîk dibin. Haya te jê heye? Ser xêrê be. Spas spas sax bî. Ha îca gere em bernamekî wisa çê bikin ku xwendekaran teva bînin vir. Yaw îca qehwe û bername lo. Yaw hişê te hîj li ser qehwê ye yaw. Yaw qehwe çû. Çayxane çû. Êdî qafe ye qafe. Ew jî bê bername, bê plan û bê stratejî nabe. Waaw wallah tu dibêjî qey em diçine herbê. Plan, stratejî, bername, nizanim çi. Ma tu çima di vê rewşê de yî îca fêm bike. Ji ber ku tu bê plan tev digerî loma pereyan qezenç nakî. Cebar, xêr e te wilo mehdê xwe kiriye, me çima tu nekirî şirîkê xwe û zora te çûna? Yaw ez ne mihtacê şirîkbûna te me lo. Ez pir eciz im bela xwe ji min veke. Xêr e Cebar. Bedo yaw. Mehdê xwe bi min re tirş kiriye. Bi min re napeyive. Îro nava rojê jî em dikana Şexmûs bi hev re bûn. Piştî em çûne otogarê êdî nizam çi pê hat çi pê nehat jî. Him. Meriv bi dînara hevaltiyê bike wisa ye. De ewqas ber nekeve lo. De Bedo ez sibê xwe ji bîr bike. Ji xwe ewil me jî nedixwest eh. Çima Zahir? Ji ber ku me wan nas nedikir û bê dilê keça me bû. Niha dilê keçikê heye ne wisa? Erê erê dilê wê lê heye. Di serî de dilsar bû lê ana hêdî hêdî dilê wê lê vedibe. Zar, ne bi zora te dilgermî ne wisa? Na wî tiştek wisa tune ye. Ji dil û rizaya xwe dibêje erê ez ê wî bigirim. Ê divê ji xwe wisa be. Îja ew ji me kêm e. Dê û bavê meriv bêje çi ew e. Ew ciwan in, li ku dizanin başiyê û xirabiyê. Dê û bavê meriv başiya meriv dixwazin, tiştê ku dizanin ev e. We qelen çi kir? Ji bo qelen we tiştek xwest ji wan? Qelenê çi? Hûn li kîjan dewranê dijîn? Kewê? Ha. Tu dibêjî ez kesekî şareza me û qala qelenê dikî. Ma ne eyb e? Ma ev edet zûda qediyaye. Êdî kes qelem melena nastîne. Rast e. Ev dem divê gerek êdî bişkê. 5000 sal domiya ma ne bes e. Ev ji serdestiya mêran pêk tê. Jin ji boy wan wekî alafek bû. Tu mafê wê tune bû. Wekî alafekî dikirîn û difirotin. Ev qelen jî kevneşopiya ku li dû wan maye. Keçê Qasim jî wisa ez xapandim. Bêrika xwe tije pere kiribû û bi tengala bavê min ket û bi çavê bavê min bi pera girt devê wî girêda. Çawa? Qasim ji min mezintir bû û diya min jî ez nedidamê. Ew jî çû por û simbêlê xwe boyax kir û cilên xwe şik li xwe kir, erebeyek nû xist binê xwe û ji malbata me re teva xelat anî û ez dan wê gamêşê. Ê te wî qebûl nekira? Te qebûl nekira, ma min qebûl kir, ez xapandim. Qesîma bê em wan îmîtasyona jî bînin heye lê tu wey çaxê bibîne çawa dibe. Bot jî hene? Çawa tune ne bot jî hene sîpor jî hene. Ohoo Bedo tu bi xêr hatî. Ya we xêr e bavê min ev çi ecele? Hela te bihişta zarok sirav da me. Tamam tamam ez ê werim qusûrê nedim. Ya bi xêr e çi bû? Bi xêr e. Ji xwe ji te xêr e. Ya tu çi dibêjî ez te fam nakim Cebar lew. Ya ya tu çima meda xwe tirş dikî? Tu çima min re napeyivî? Ya dibe ku ew karê ku te min re bidî te pirsgirêk derketiye. Xem neke. Na na. Na Cebar. Ew patronê te ji min re tiştên nexweş gotine. Ya Cebar kî dikare li cem min ji bo birê min peyvek nexweş bêje? Wê demê çi ye birê min? Cebar ew kî bûn hatin? Kîjan? Cebar, ka were were were. Çi ye hûn di nav xwe de hûn dipeyvin an hûn fesadiya me dikin? Yaw Beşîr dem fesedê we nakin lo. Te got çi? Ew kî bûn ji gund hatin? Ew merivê Xalê Evdilkerîm in ji gund hatine. Hatine çi? Hatine xwezgîniyê. Çi? Xwezginî? Bedo, Bedo, çi bû? Bedo, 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 Şşt! Bedo, Bedo, çi bû? Bedo, Bedo. Dilşa, ez dibêjim em sifra erdê raxînin, texte biçûk e. Sifra li ser makîna cilan. Dilşa, wele destê min ji we nabe lê niha Qasim hatiye gerek ez herim. De tu ku ve diçî lê? Wey şîv amade ye. Bila Şêxmûs telefonê Qasim bike bila ew jî bê. Erê bila ew jî were. Şêxmûs ka li Qasim bigere bila ew jî were. Tamam tamam ez lê bigerim. Ka wan firaxan bide. Ez te re tişkî bêjim xaltikê. Qelenê min tene çar heb bizin bû ha. Wî qelenê te zî ne tiştek bûye lê qelenê te hê qalkê gozê tije nake. Erê walla. Dayê wey dîsa ev mesele vê kir. De tu ji xwe karê xwe binêre lê tu godariya me dikî. Dayê tu bi dengê bilind dipeyivî. Ew tiştê hûn qal dikin jî tiştek eyb e ha. Çima eyb e? Wek televîzyona de zî qala qalin nakin. Çi? Kengê qal dikin pîrê? Tiştê qal dikin dibêjin êdê qelem tune ye. Qelem tiştekî qirêj e. Na lê, lê ew bernameya zewacê de dibêjin di sê heb malê min hene, nizanim çiqas dikan û erdên min hene û ewqas perê min û zêrê min hene, ew jî ne qelen in. Welleh te rast got kewê, ew jî reyek din ya qelen e. Şêxmûs, tu li Qasim geriyayî? Ez li Qasim geriyam, Qasim got ez nayêm, got bi rewşa çînko a qeliyê min vekiriye, min nanê xwe ji germ kiriye ketime ser dixwim. Piştî got têra dilê xwe min xwar ez ê herim ba Beşîr. Dibêjin ew Beşîr şirîkê hev in çi ye nizam. De bi xatirê we. Heta ku binê bereşê nehate ez xwe bigihîjim wî gamêş. Xwişkê xwişkê. Te dê xwezî min negotana. Pîrê ma qelenê do mal û pereyê îro ye. Di mêjî de tiştek neguheriye, tenê di şikil de guheriye. Do bi nav dikirin digotin qelen, îro jî bi navê din ev kes viya pêk tînin. Çawa keça min? Min fem nekir. Yanê ew kesên xwediyê mêjiyê pûç û qirêj hîn jî bi çavê kirînê li jinê dinêrin û dixwazin wê bikirin. A saeta te xweş keça min te çi xweş got. Dewe ji xwe karê xwe binêrin lê ez ji te re qala qelenê xwe bikim. Keçê du gamêş, deh beran û ji te re bêjim sê kavir û ji te re bêjim 20 qas û 14 heb elok, damançeyekî 14 xwar û ji te re bêjim du metre zîncîra Helebê û pênc zêrê Reşadî. Erê welleh. Ez te re tişkî bêjim pîrê. Tu pir bi qîmet bûye. Erê keçê, keça gund a herî xweşik ez bûm. Dema ez nediçûm bêriyê, xortê gund tev pê serê hev dikir di kozikê de ji bo ku min bibînin. Ka Sureyayê avê jî bidin min. Lê ka hûn çima nayên? Em ê niha werin. Dayê tu dibînî, tekoşîna ku jin ji bo me dimeşîne çiqa bi qîmet e. Gelek tişt guherîn lê hê ên wisa neguherîne. Ew jî di destê me de keça min. Wexta hatim min xwest di xortê gund tev di şînê de bû. Di alîkî de şîn hebû û di alîkî de kêf û şayî hebû. Cebar, ez zanim tu ji bo şîrîkatiya me aciz î. Lê hîç mereq neke. Em ê te bêxine çayîciyê xwe û li esnafan çayê bigerîne. Haydi Bedo haydi bravo. Tama vê derê nemaye. Wallah rast e. Cebar! Cebar! Ya ma meriv wisa dike Xwedê ji te razî ya. Dev jê berde lo. Yek mûmek, di mûmek, yek birinc, di fasulye. Masta xalo xal xalo way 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 masta masta xalo la la la. Yek topek, du topek, sê topek, çar topek, çarde topek. Hindik mabû ez ji bîr kim. Yan jî Şêxo. Şêxo çi? Baho baho. Wele îmana min bileqîne. Yek mumek, de mumek, de mumek. Yek guzik, se guzik, de guzik, çar guzik, çar de guzik. Alo Rêza, Rêza. Belê ez im ez Qasim. Wey merheba merheba. Sax bî sax bî. Tu çawa yî? Şirîk, jê re bêje ez û tu ne, bila li gorî wê hesab bike, bila zêde nebêje ha. Beşîr e Beşîr. Dibêje bila zêde mesref dernexe. E. Çi? Ê wele ez Beşîr bûn şirîkê hev. Em ê çayxaneyê biguherînin kafeyê. E. Ê me dikana kêlekê jî girt, em ê wan bikin yek. Ji bo wê li te geriyan. Ê temam, sibê were lê binêre em hesab bikin bê çi lê dere. Ya Xwedê ji te razî ma wê çi lê here? Çend torbe çîmento hinik qûm û boyax e. Temam, temam Rêzan şev baş, şev baş. Ya tu çima li Rêzan geriyayî? Îsmaîl bêtir ji karê înşaata fehm dike, Xwedê ji te razî. Ya ew jî zêde pere hez dike ha. Ya ka bêje kî pere hez nake he? Ma ka ew dawetên berê? Kes êdî xweşikî, bi dilekî rehet, bi kêfxweşî dawetan jî nake. Çima bavo, ez dinêrim her kes di daweta xwe de kêfxweş e. Na welle ne wisa ye Şêmûs. Ew kesê ku rewşa wê aborî ne li cî be, kenekî kire li rûyê wî. Di dawetê li gel dawetwana dikene, dawetê dike, lê di hişî wî de hezar tişt derbas dibe. Ha, wa gerokên me jî hatin. Hûn çima hatin kuro? Wa aleykimîsselam parêzar serçava. Xwişkê tu ser çavê min hatî. Saxbî, ne Xweda bê. Çekî bîrî. Layê min li min binêre. Hûn her şev dereng tên malê, mêvanê we hatine û li kuça digerin, ma ne eyb e? Aka aqil. Min bixwe şirîn bû kalo. Kenda ji me re qedehkî avîne re. Temam pîrê. Pîrê, tu ji me re çîroka bizina kor nabêjî? Çawa nabêjim? Wellehî min guhê xwe bel kiriye ji benda te min debêje. Rojekî ji rojan. A ji te re pîrê. Şêxmûs. Daweta Ehmed tê bîra te? Lê ku çawa kesê ku ew dawet dîtibe tu carî ji bîr dike qet? Erê wele. Kalo pîrê çû çû. Karê wê ev e. Pîrê bizin çi hebû pîrê? Çû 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 çû. Zar. Berê her tişt bi dorê dihat kirin. Berî xwestinê mala zavê rê dixwe ji mala bûkê. Mala bûkê jî di nava xwe de dişewirîn, dipirsîn, dûv re yan rê didan û yan jî rê nedidan. Erê, lê ew zêde nemaye. Niha keç û xort hev û du dibînin û ji hev re dibêjin erê û her tişt diqede. Me, me, me. Pîrê, pîrê, bizin çû ku? Pîrê. Çû qula çavê çepa. Devê de here şerişta min. Dayê Delal û Rûken li ku ne? Li odê dersa xwe dixebtin. Baş e, baş e, bila bixebtin. Dilşa, ez dibim em hinek her mitbaxê ez te re tişk bêjim lê. Sultan ne hewce ye min ji mitbaxê li vir bêje. Ma tu nayê em ji mitbaxê derkevin. Lê de were ku zahir nebêjim lê de were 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 lê were were. Na lê, çi dibe bila bibe, divê bila bi dilê keça te bibe. Ne wisa be, qîmeta tiştek namîne. Erê wala. Keçê ma ez nizam em er roja xwestine çi bikin. Ê ji xwe tu dizanî li gund tiştêk mirov bikire tune û serê sibê em ê herin haziriya xwe bikin. Ey we biryar da xaltîkê? Erê wala me biryar da. Xalê Evdilkerîm jî got evna mirovan baş in lê heta ku keçik nebêje erê tu tiştekî nekin got. Welleh rast gotiye. Wê xwezginî wê kengê werin Siltan? Wella Zahir êvarê têlefonê wan kir gotin sê roj şûnda em ê bên bixwazin. Wê kalo pîrê jî were werin a? Erê wî çawa nayên? Xalê Evdilkerîm jî got berê xwestin ez ê bi we re bêm. Hatina wê wê ji we re jî baş be ha. Dema xwestinê hewce ye ku mezinê malbatê bi we re bin, ne wisa? Erê xwişka min tu rast dibêjî. Emrê zavê çend e? Ê tu bawer ke emrê wî gotin. Beşîr, bi dînê min tu peyvek dinê jî bike ez ê çayxana te bişewitînim. Yaw temam belo ma gunehê min çi ye, min çi kiriye tu nahêle zema mala xwe. Min got tu ji me Beşîr. Yaw Bedo, niha vêga çavê zarokê min devê riya min in zanê, ez dereng mam wê pir mereq bikin. Erê Dîlber erê. Min rûmet nedana te, min dilê te bişikanda, min qîmet nedana te, heqê te bû. Lê min tev dan te. Ma tu hîn çi dixwazî? Ma tu doza rehê min dikî? Bedo, em ê heta kengî rûnin? He, dixwazî ji te re mifte? Îşev ji xwe re li çayxane razin. Tamam, kerem bike. Bila rihê min jî bi qurbana te be Dîlber. Lê tu bi wî kesî re nezewice. Ax Dîlber ax. Bedo. Cendirme li qaçaxa digerin. Zû rabe here. Ez rana bim bila qiralê wa ji were. Ka destê xwe bide, ka destê xwe bide. Çi qas xweşik e rûdik û dilalê min. Temam, em li hev hatin. Tu jî kalo re nebêjî ha, temam? La kalo anibû xweşiktir bû. Ê xwişka min binêre ew jî xweşik e, kesk û sor û zer e. Ez ê xwe dixwazim. Yaw ev çû ji ku bînim? Te bir. Tamam min efû bike, ez ê car din nebim. Rûken, te tu jî jê re tiştek bêje. Bila qebûl bike. Ji sibê de îmana min leqand vê keçikê ya. Ê tu jî soz bide carka din tiştekî me nabî, here yên diyarî qet nebî. Tamam, soz didim, soz. Binê re bira soza te nebê toz ha. Bi serê bizina kor ez son dixwim û soz didim. Tamam, nadê. Ser xêrê be. Ji me û tevahiya dinyayê pîroz û bimbarek be. Xwişka min, tamam. Kalo re nebêjî ha. Kalo di bingeha dawetan de çi heye? Keça min, dawet yanî zewac avakirina jiyanek nû ye. Bi vê mebestê mirov dizewice. Lê rastiyek din a dawetan jî heye. Ev jî rastiya jiyanê ye. Her çiqas dema mirov dizewicin jî ji aliyekî wê jî êş e. Çawa êş? Dawet kêf û xweşî ye kalo. Di dawetan de carekî bûk ji malbata xwe vediqete û digirî. Hê hê. Keseke canê wî neêşe digirî. Na. Mînakek din jî bidim te. Dema zave dizewicin lêdanê dixwe. Li zavê dixin. Kalo dema bûk danî tişt dikirin? Binêre keça min. Li mala zavê dawet dest pê dikir. Êdî êdî di ber re jî amadekariyên anîna bûkê dikirin ya. Kalo dawetê berê çend roj berdewam dikirin? Keça min dawet li gorî rewşa aboriya malbatê wê demê diguherî. Eger di gunde şîn û nexweşî tune bûna, yên feqîr sê rojan, yê dewlemend jî heft rojan dawet dest pê dikir. Kalo, daweta te çend roj berdewam kir? Xanê, yê me hefteyek bû. Ewqas mêvan we çi dikir? Mêvanê ji gundên derdorê dihatin, dîsa vedigeriyan gundê xwe. Lê yên ji dûr û bajêr dihatin li gund diman. Bi şev her maleke çend kes dikir mêvanê xwe. Lê bûk bûk çawa danî? Roja dawiya dawetê berbû diçû bûkê bîne. Bûk bi siwarê dianî. Di gund de hesp û bergirê kê hebûna ew jî beşdarê karwanê berbûkê dibû. Kalo hespê te jî hebû? Lê ku çawa? Yê min hespekî boz bû. Kalo bûkê jî li hespê siwar dikirin? Belê. Wê demê di gund de erebe tune bûn. Bûkê li hespê siwar dikirin û karwanê berbûkê bi rê diket. Îja te bidîta ew kesê siwarê di pêşiya karwanê de çawa bi kevçirî didan. Kekê Şêxmûs, te qet sêv avêtibû serê xwişka min? Kalo, min tiştekî meraq kir, ew wexta ku sêv davêtin serî bûka, pêşî de wê sêvê dişkînandin an wisa serî bûkê de dişkînandin? Na na, ma sêva saxlam çawa bavêjin serê bûkê? Ma dijminê wan e bûk. Sêv bi kêrê xêz dikirin. Navika wî tenê bi hev dima. Tê bîra min li gund dawetek bûbû, nizanim daweta kê bû, lê zavê bi zanebûn sêv xêz nekiribû zanî, aviti serê bûkê û sêv çû serê bûkê ket û bûk hişê ser hişê xwe ve çû. Daweta kurê Cewdet bû. He, ji wê rojê pê ve sêv mêv hewa vêt. Û qedexe. Cewdetê Hecî Elî. Xalê Evdilkerîm, yaw berê wexta ku bûkê anî, bûkê anîne malê, Ew hin azib bi zava re diçû kêfê mêfê dikirin ne wisa? Ha erê, dawiya dawetê azibên gund zave dibirin malekê. Ji xeynî aziban kes di wê malê nedima. Îja zave dikirin paşe, yek jî dibû wezîrê wî, ê yên mayî jî leşkerê wî bûn. Me artêşê ava dikir. Xala tu bi henekî dibêjî, ji xwe rastiya vê zîhniyetê ev e. Serdestiya mêran e. Li gorî feraseta wan. Mêr her tim paşa ye û jin jî xizmetkarê wan e. Tu rast dibêjî keça min. Lê neyse. Wezîr û paşe lîsteya merivên zava ê nêz çêdikirin û ceza dibirîn. Navê kî lîsteyê de hebûna, leşkerên paşe diçû ew dianîn li cem zave. Ceza wî, yanî para azivan çi para wî biketa jê re digotin. Dema ceza xwe nedana, wezîr destê wî de da li binê lingê wî dixist heta ku ceza xwe bide. Cezayê wan çi bû, çi didan? Ê wele dîk, mirîşk, elo tiştê xwarinê bûn. Ev ji bo bi şev azib tevlê zavê kêf bikin, bixwin û vexwin dikirin. Lê kesên zewicî jî zava qirêj dikirin. Dema ku ji leşkeran firset bidîtana, arvan bi ser zavê de dikirin û ez te re bêjim hine bi rûyê wî didan û dû zir dû re tenî bi rûyê wî didan, dû re jî lê didan. Xalê Şêxmûs, lê tu çawa qebûl dikî? Îcar tu dîlberê bidî yekî li gund, wê kî were ber dikanê? Ma ez ê werim her roj li dewsa te li dikanê binêrim. Na wela, ê ku li halê min nizanibe û min nefikire, wela ez deqeyekê jî li dikana wî nanêrim. Ê Cebar birê min, em birayê hev in. Ji ber vê yekê min nikaribû ji te re bigota ez ji dîlberê hez dikim. Tamam, min çax tirmîş nekir, lê te fam bikira, te bipirsiya ji min, te bigota Bedo birê min, wela mesele kusa ye, ka tu çi dibêjî? Lê çi bikim? Çiqas zor e kes bi derdê meriv nizanibe. Ma ez rabim sonda xwe xerab bikim. Bibim bedoyê berê, da gehijim satorê. Têkevim pêşiya xwazginiya, çi bikim ha? Bibêjim hûn kî ne tên destgirtiya min dixwazin, hûn evê ji min dixwazin. Na na. Sond nayê xerakirin. Min soz da te hevalo. Ma ez wê sozê xera dikim. Serhildana Amedê şehadê me ye. Dema te serê xwe dana ser çonga min di orta kuçeyê de û te got, Bedrî, êdî bes e. Ji îro şûn ve em li xwe vedigerin, de ji vê qirxeyê berdidin û bi gelê xwe re dimeşin. Te got û çav li min girt. Rûken, Dîlber çima naxwaze were dawetê? Dayê ma tu nizanî Dîlber ji berê de daweta hez nake û naçe daweta. Weh! Ma kes çawa ji dawetan hez nakin? Qîza min, tu dikarî îro hinek zû werî, em biçin hinek ji xwe re ji cil û berg bigirin, ê? Dibe dayê. Dilşa, hûn ê ên moderen bikirina, bila piçek dekolte wan jî hebe. Xaltiya kewê em naçin bala wê, em diçin gund dawetê, gund. Gewê, hingî te wan bernameyê magazîn fesadî mesadîye temaşe kiriye tê me jî bixî dewsa wan a. Bedriya vê tu dikarî çend reqema bibêjî ez vê kuponê dagirim. Na ez nikarim û nizanim. Min reqem meqem ji bîr kirîne. Bedriya vê qey tu ji tiştekî eciz bûyî? Na ma ez ji çi aciz bibim? Ez ji ku dizanim. Min got belkî tu ji tiştekî aciz bûyî loma dibêjî ez nizanim. Xalê te li ku derê ye Kendal? Ha, bi kalê min wan re çû otogarê. Qey mêvanê we çûn? Erê, erê çûn. Bavê min wan jî sibê biçin. Kendal, ma çima ewqas ecele dikin? Wele dibêjin wê zawa here xebatê. Loma du roj şûnda jî dawetê bikin. Ha, Bedriya vê. Em texsiya te bikin texsiyê bûkê. Ez texsiya xwe nakim texsiya bûkê Kendal. Tamam nexeyde. Çima hêrs dibî? Nekewî? Ez nexeydî me. Texsiya min xerab bûye sibe dibim sanayiyê. Bedriya bê madem tu sibe naşixulî ez jî tenê dimînim. Tu alîkariya min nakî sibê? Na. Bila Dîlber alîkariya te bike. Sibê ew ê ne li vir be. Ew jî diçe. Bedo tu li benda çi Bedo? Bedo. Bedo. Bedo! Ha bêje xalê Şêxmûs. Kuro tu li benda çi tu min jî nabîsî? Ez li benda Cebar im. Tu çima hatî? Çima tu hesab ji min dipirsî? Na estağfurullah. Hûn sibe diçin gund? Na em naçin gund. Çima qey hûn dîlberê nadin? Kuro dîlbera çi? Tu çi dibêjî? Çima qey xwezginiyê dîlberê nehatibûn ji gund? Xwezginiyê çi? Ew merivê me bûn. Hatibûn ji bo ku destûrê ji kalo bigiribin. Ew qîza xwe didin. Bê bi Xwedê. Bedo min aciz neke ji xwe merivkî me çûye rehmetê. Ê baş e baş e. Tamam xalê Şêxmûs. Ez destê te maçî dikim. Ciyê te li ser serê min e xalê Şêxmûs. Ez çima li xwe dikim? Ma ez nayêm dawetê. Temam keça min. Hele ka li xwe bike ji te re dibe an nabe dîsa neyê dawetê. Ji ber ku em bibin biguherînin. Dîlber, hema van kincan qet li xwe neke. Ev çi kinc in îja? Tu dibê qey em li gund tijin wî? Oy kewê! Niha çi firqa kincên gund û bajaran heye? Mirov dikare kincên netewî li her derê li xwe bike. Dayê kincên min çawa bûne? Bi min ketine? Waa! Gelek xweş bûye keça min. Tu dibê qey li gorê kaliba tê çêkirine. Wele ji dewsa wana ji xwe rabiyê bikiriya daha çêtir bû. Ew jî nebû xaltiya kewê. Nebû? Dîlber, keça min ka kincê xwe biceribîne. Dayê ez naceribînim, naceribînim. A kekê Şêxo tu bi xêr hatî. Nava xêrê de bibîn, nava xêrê de bibîn. Delal keça min, wê erbaneyê rake. Dîlber tu ji televîzyonê bigir. Xêr e Şêxmûs. Wela ne xêr e. Apê Şakir çûye rehmetê. Wah! Tu ji xwe amade bike em herin gund. Serê we sax be. Xwedê ji te razî be ê mayî sax bin. Beşîr abê. Xêr e Bedo çi ye? Ka ji kîsê min çay bide her kesî. Bedo ma ji xeyî min û te kesî dî heye? Bedo, yaw gava dîn medê te wek mirî bû û niha jî nûre ji rûyê te dibarê. Xêr e? Ya tu dilê min dişkînî Beşîr abê. Birayê min li ku ye? Ez ji ku zanim? Ma ez bekçiyê birayê te me. De bi xatirê te birê min. Oxir bê Bedo.